Kawe xelkê Rojava Kurdistanê ye. Li sala 2015 di rûbirûbûna çekdarên DAIŞ de li Başûrê Kurdistanê endamekê leşê xwe ji dest daye. Ew hê jî li bendê ye çareseriya wî bê kirin û vegerte nav sengerên pêşmergeyî. Fexr serbilind im ez pê vê çiyê birîndarbîna xwe û ez ê dîsa birîndar no baş be elesas no çîk be no dem gi nîzîk înşallah ez ê dîsa vegere nêv hêzê xwe dîsa vegere ser nêv wa pêşmerge qehreman. Ew yanî cihgî herî serfiraz û herî qehremantî ew derek. Çiko rastî senger cihê mêray. Di nav leşkerê roj de ji bilî zalaman xanim jî cih digirin. Wan meşq û rahênan dîtine û tevlî şeran jî dibin. Min çi ferqê û cudayî nedîtiye ku ez li kîrê şer bikim û çi kengî bikim. Min her dîtiye wextê ku Kurdistan mihtacî min ez hazir bim. Ez amade bim ku ez fidekariyê bikim û şer bikim û parastina vê axê bikim. Me çûne şer jî, em çûne Şingalê jî, em çûne Wankê jî, çûne Serec gelek mentiqa û em hazir in çi demî em xwe ewilî yanî em ji Rojava re hazir kiribûn. Bes yanî ti ferqî nîne li vir bê wele li wir bê her çar parçeyê Kurdistanê. Leşkerê Roj li Adara sala 2012 hatiye avakirin. Ser bi fermanda Zêrevanî ve ye. Pêşmergên her çar parçên Kurdistanê di nav de ne, lê pitiriya wan ji Rojava Kurdistanê ne. Miletê me yê Kurd li her çar parçê Kurdistanê rûyê xwe li Herêma Kurdistanê kire. Nemûne jî Leşkerê Roj ku belê xwîna xwe li ser vê xakê rêtî û moraleka gelek baş û zêde ya de hevalê diyêt me yê Başûr jî ku belê bi hesteka neteweyî ya zêdetir berperça hemî dijminekî bidene ve. Leşkerê Roj di rûbirûbûna çekdarên DAIŞ de li Başûrê Kurdistanê 33 şehîd û 125 birîndar dayne. Leşkerê Roj, pêşmergên parçên diyên Kurdistanê di nav de ne û li Başûr şerê çekdarên DAIŞ dikin. Ew dibêjin bo xwe gorîkirinê em sinûrê di navbera parçên Kurdistanê de naniyasîn. Eyûp Nisirî Rûdaw, Duhok.